Temaşevanên hêja di vê dema dawiyê de bi taybet li Helebê gelek geşedan û pêşketinên nû çêdibin. Di derbarê rewşa her du taxan Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku ji bo wan herî dawî peymanek hatibû lidarxistin. Di çarçoveya vê yekê de Rêveberiya Xweser li gel desthilata Şamê careke din civiya. Lê mijara taybet a vê civînê vê carê vegerandina koçberan e, bi taybet koçberên Efrînê ye. Herî dawiyê şandeyek Rêveberiya Xweser li gel parêzgerê Helebê civînek taybet bi evê mijarê re li dar xist, tê de awayê vegerandina koçberên Efrînê nîqaş kirin. Şêwirmendê Rêveberiya Xweser Bedran Çiyakurd ku ew jî di ewê civînê de amade bû got ku wan li ser vegerandina koçberan nîqaş kirine. Her wekî diyar kir ku hetana hinde komên çekdar li wê derê hene û ew dibin kelem li pêş vegerandina koçberan. Parêzgerê Helebê jî Ezam Xerîb dibêje ku ji bo çareserkirina pirsgirêka koçberên Efrînê vê gavê ew dixebitin. Axir di encama civîna her du aliyan de li hev kirin ku dê komîteyekê çêbikin. Ev komîte wê bi vegerandina koçberên Efrînê re mijûl bibe. Şêwirmendê Rêveberiya Xweser Bedran Çiyakurd diyar kir ku zehmetî hene ji ber ku hin komên çekdar ên ku bi temamî neketine bin siya Wezareta Parastinê ya Sûriyê nexasim ku ew heta niha jî li dijî sivîlan binpêkirinan pêk tînin. Çiyakurd anî ziman ku divê hikûmeta heyî û civaka navneteweyî garantiyên parastina xelkê Efrînê ji xeterî û gefên li dij wan bidin. Parêzgerê Helebê jî got ku ew li gorî fermanên Ehmed Şera bi awayekî leztir li ser çareserkirina dosyaya koçberên bajarê Efrînê dixebitin. Her wiha got ku ew niha ji bo çareserkirina pirsgirêk û astengiyên li pêş vegera dilxwazî û rûmeta xelkê Efrînê bi Rêveberiya Xweser re di nava xebat û hevkariyê de ne. Di ewê civînê de her du aliyan li ser avakirina komîteyekê ji bo koçberên Efrînê ku xebatê li ser birêxistinkirina dosyaya dilxwazî, pêşkêşkirina lêkolînan û amarên guncaw ji bo raya giştî li hev kirin.